Destpêkê nû, El-Bidayat El-Cedîde, Destpêkê nû çawa însan kare dest pê bike, li ku derê, bi kî re? Kî ne ew kesê hanê an jî kî ye ew kesê hanê ê ku dikarê bi me re destpêkek nû derbas bike? Ez ê ayetna bixwînim ji peymana kevn, Merathî Irmya an jî bi kurmancî jê re dibêjin Lawijên Irmya. Beşa sisiya û ayetên 22 û 23 dibêje, Ji xêra Xwedan e ku em helak nebûn. Ji xêra Xwedan ku em helak nebûn. Ji ber ku dilovaniyên wî, dilovaniyên kê? Dilovaniyên Xwedê. Ji ber ku dilovaniyên wî bêdawî ne. Ew her sibeh, bala xwe bidî, dibê ew her sibeh dilovaniyên Xwedê her sibeh nû ne. Her sibeh. Dilovaniyên Xwedê merahimehu nû ne, nû dibin. Dilsoziya te ya Xwedan pir mezin e. Dilsoziya te pir mezin e. Gelê me Kurd, em kesên Kurd me dest bi saleke nû kir. Destpêkek nû, saleke nû. Ev destpêk û her destpêkek din jî ew fersendek e ji bo ku em mijûl bibin, neteemmel, di jiyana xwe de. Em bi jiyana xwe mijûl bibin û em bibînin ka di jiyana xwe yê rawanî de em gihiştine ku derê, em li ku derê ne. Sala nû, destpêka nû û her destpêkeke nû fersendek e ji me re ku em di jiyana xwe de mijûl bibin, em bibînin ka em li ku derê ne. Em li di ku derê de em asê mane, em sekinî ne, di ku derê de em terpilîn, di ku derê de em şikestin, di ku derê de em birîn bûn, di ku derê de em êşiyan, di ku derê de em serkeftî bûn. Wexta ku em tê de mijûl bibin em ê zanîbin çawa jiyana me derbas bû û em ê çawa karîbin ji nû re derbas bikin. Her yek ji me. Her însanek bi hewce ye lê digerê ji kûrahiya dil de her însanek lê digerê li çi? Li wê aştiya ku însan di jiyana xwe de bibînê. Li aştiyê em digerin. Em digerin ku em rojên xwe bi wê aştiyê derbas bikin. Aştiya rastî. Aştiya rastî, aştiya ku dilê te pê dihesê, aştiya fikrê te, aştiya di jiyana te de. Her însanek lê digerê. Û li çi jî em digerin? Bi korahiya dilê xwe em digerin li wateya jiyanê, jiyana rastî, me'na el-heyat, el-me'na el-heqîqî lil-heyat. Her însanek ji me li van her diya digerê. Li aştiyê em digerin, em li wateya rastî ya jiyanê em digerin. Ka li ku derê ye? Ji ber vê ya însan mumkin e pir pera bidê, mumkin e kedeke pir mezin bidê. Li aştiyê digerê, li jiyanê digerê û nabînin, nabînin. Çiqas mirov hene ê ku nexweşîka wan çûcik hebû, derbasî misteşfê bûn, bi lingê xwe çûn lê bi bi erebê vegeriyan. Çima? Ji ber ku şaştiyek çêbû. Ew şaştiya hene hişt ku berî du saeta em li seredanekê bûn. Di wê malê de min dît xortek Emrê wî na nêzîka 25 sal e. Di nav ciya de ye. Çîroka vî xortî çi ye? Çîroka wî bi lingê xwe çû misteşfê. Nexweşîk wî çûjik hebû. Derzîk bi xelatî lê xistin. Ew lawkê henî ev heft sala şelel lê xistî. Heft sal. Ji ber vê ya însan pir li aştiyê digerê, pir li jiyanê digerê lê pir caran jî em li qapînî şaş dixin. Xweda dixwaze destpêkek nû bi te re dest pê bike. Ji ber vê ya Xweda îro bi vê nameya xwe dixwaze ji te re bide xuyakirin ku ew e Xwedan, ew e ê ku destpêkên nû dixwaze bide mirovan. Ew ê ku tên ba wî, ew ê ku ji wî pirs dikin. Xwedê nanarê ka ola vî însanî çi ye. An jî ev ev însanê henê bi çi zimanî diaxivê. Xweda va tişta nanarê. Tenê mirov dixwazê destpêkek nû Xweda dibêjiyê de wer ba min. Ez dixwazim bidime te. Ez karim bidime te. Sê nuqta hene Xweda dixwazê têne pêşiya me. Ew kesê ê dixwazê destpêkek nû, bîdayê cedîdê dixwazê dest pê bike, Xweda dixwazê sê nuqta têne pêşiya te. Diriya wan re tu zanî bê çawa bi kê re tê destpêkek nû dest pê bike. A ewil Xweda dixwazê bidê me û ji me re bidê xuyakirin ew e. Ew tenê. Ê ku destpêkên nû dikarê bidê. Huwe xaliq el-bidayat el-cedîde. Xweda. Wexta ku em dibînin û Xweda dibêjê ez im ê ku destpêkên nû diafirînim, yanî dibêjê min û te tu nikarî herê ba kesekî ji wîna tu bistînî, ew alîkariya te bikê tu destpêkek nû dest pê bikê, jiyanek nû tu nikarî. Ji ber ku kaniyek heye, gerek tu herê kaniyê, ew kanî ji kî ye? Xweda dibêjê dibê ez im. Ne eno Xweda dixwazê pesnê xwe bidê lê ev rastî ye. Însanek mirovek nikare aştiyê û jiyanê re bidê te. Ew dibêje te dibê de ez kanî me. Ji ber vê ya Xweda ewa afirê destpêkên nû. Wexta ku ev ayet me xwendin dibêje dibê ji ber ku ji ber ku ew ji ber ku dilovaniya wî dilovaniya Xweda Ji bo rojekê ye, lê ji bo salekê ye, lê ji bo deh sala ye, ji bo çi qasî ye? Dibê dilovaniyên wî bêdawî ne. Dawiya wan tune ye. Merahimuhu la tezul. Ti carî. Her sibeh ew nû ne, nû dibin. Her sibeh dilovaniyek nû Xweda dixwaze bidê te. Jiyana me dibe ku dibe ku jiyana me tije bû ji gunehan, şaştiyan, ji xemgînî, ji êşekan. Dibe ku jiyana me ji van tije bibe. Lê Xweda, Xweda dixwaze fersendek ecer, fersendek nû, her roj fersendek nû bide me. Xweda dixwaze heger tu dixwazî tê bibînî. Lano ew dixwaze bide te. Wexta tu lê digerê, wexta tu ji wî dixwazê helbet ew ê bide te. Çiqas jiyana te tije bûbê ji şaştiyan, ji xerabiyan, ji êşekan, ji zilmîtiyê, ji birînan. Xweda dixwaze her sibeh fersendek nû bidê te. Her sibeh destpêkek nû bidê te. Her roj Xweda dixwaze. Ew Xwedayê dilovaniyê ye. Xwedayê me Xwedayê dilovaniyê ye. Ev Xweda ti carî naxwaze me di heyra me de bihêlê. Xweda naxwaze me di êşekên me de bihêlê. Dema ku Em dengê xwe bilind dikin û em ban wî dikin, Xweda tê, bersiva me didê, destê xwe ji me re vedike. Ji ber vê wexta tu dixwazî destpêkek nû dest pê bikî, berê xwe bide wî, berê xwe nede kesekî din. Mirov mumkin e Xweda wa îstixdam bike ku bibin rêber ji te re. Lê ew bala xwe bidî de navê wa rêber e. Ew kesê hanê ê ku rê didin ber te da ku te bigihînin kaniyê. Ew nikarin, ew rêber in, ew nikarin wê destpêkê bidine te. Lê ew rêber in ê ku berê te didine kaniyê, tu bigihê kaniyê û ji wê derê tu vexwê û tu destpêkek nû dest pê bikê. Ji xwe pirs ke, çi ne ew tişt ê ku di jiyana te de ne tu bi hewceyî ji nû re tu dest pê bikî? Ku derê di jiyana te de şikestin heye, êşek heye, Û tu pir jê westiyaya û tu dixwazî bêjî Xwedan ya Xwedan vê derê. Tu ji dil ser wêna îşaret dikê dibê ya Xwedan vir, ev. Ez dixwazim vê derê tu nû bikî. Di vir de ya Xwedan ez bi hewce me ku destpêkek nû hebe. Bîdayê cedîdê tê de hebe. Vir ya Xwedan. Ev der xera bû. Ev der pir xera bû ez min pir westandî. Ji vê derê ya Xwedan ez dixwazim destpêkek nû dest pê bikim. A di diya jî Xweda cudahî li ba wî tune ye, temyîz li ba wî na tune ye. Xweda ban teva dike. Her însanekî ku dixwazê ji nû re dest pê bike, Xweda dixwazê bidiyê de. Xweda ban teva dike. Bala xwe bidiyê de di Încîla Metta de wexta ku dibêje dê hemî kesê westiyayî û bargiran çi bikin? Werin cem min. Ya hemû kesê westiyayî û bargiran werin cem min Xweda ban me dike. Çima ya Xweda em werin cem te? Em destpêkek nû bi hev re dest pê bikin. Werin cem min. Ez ê bi hesiyê we de. Dizanê însan nikarê bi te dê. Dizanê tu nikarî ji dinyayê wê ve hesiyê tu bistînî. Ji ber vêya dibêjê ya hemû kesê westiyayî bargiran werin cem min. Çima Xwedê cudahî li bayîna tune ye? Ayeta ku destpêkê xwişka me li nêvan xwend dibêjê di Încîla Yuhenna de beşa sisiya û ayeta şazdan Çimkî Xweda ev qas pir ji dinyayê hez kir. Çi kir ji ber vê hezkirina hanê? Dibê lawê xwe yê tekana, lawê xwe yê tenê kir qurban. Ji bo çi? Ji bo her însanekî baweriya xwe bi wî qurbanî bînê helak nebê. Lê jiyana herheyî bistîne. Cudahî li ba wî tune ye, temyîz tune ye. Nabêjî ev kurd e, ev ereb e, ev faris e. Nabêjî. Em mirov cudahiyê dikin lê Xweda tune ye li ba wî de. Her însanekî destpêkek nû dixwazî, Xweda ban wî dike were ba min. Hezkirina Xwedan hezkirineke kamil e, ji bo her kesî ye. Hezkirina wî ji bo her mirovekî ye. Wa hezkirina wî nasekinê an jî ku em bêjin hezkirina Xwedan ji me re kêm û zêde nabe ku em bêjin ez kurd im an ez ereb im an ez faris im an ez kesekî din im. Hezkirina Xwedan ji bo hemû mirovan hezkirineke kamil e. Ne kêm e û ne zêde ye. Xweda ji min bêtir hez nake ji ber ku ez kurd im. Xweda ji min bêtir nake ji ber ku ez gotina wî dixwînim an jî ez têm dêrê. Xweda ji min hez nake bêtir ji ber ku min qencî kir, me rindî kir bi kesekî. Hezkirina Xweda ji min re kamil e, jê ye. Kêmayîkê tune ye. Ji ber vê ya her însanekî dixwaze ji nû re dest pê bike, Xwedan qapiyê wî ji bo wî navekiriye. Xweda ba me dike ji bo em ji wî ve nêzîk bibin. Ya hemî kesê westiyayî bargiran werin cem min. Dixwazî em ji wî ve nêzîk bibin. Çima ya Xweda? Le'nu di destpêkê de me got her însanek li aştiyê digerê, her însanek li jiyana rastî digerê. Xweda van me dike em ji wî ve nêzîk bibin da ku em wê aştiyê bibînin. Aştiya rastî ji bo jiyana xwe em bibînin. Augustinus ev gotinê hanê got, Bala xwe bidiyê de gelekî ji bo me muhim e gerek em va gotinê hanê ji xwe re em bistînin û em pê em pê kar bikin. Dibê ya Xudan dilê me tu carî bi hesiyê nabînê ku ne di hebûna te de bê. Len tecide nufusena raha illa fîk. Wexta em di mehdara Xwedê de bin, jiyana me bi Xweda re bê. Tu carî em bi hesiyê nabîn ge em ne bi Xweda re bin. Ji ber vê ya ew însanê ku li aştiyê digerin, li jiyanê digerin, heger di dinyayê de lê digerê, tu li ciyekî şaş digerî. Gerek tu werî ba Xwedê. Li ba Xwedê tê bibînî. Niktek heye, dibêje, Mirovekî gustîlkek xwe, gustîlkek wî zêr winda bûbû û lê digeriya bi şev. Hevalekî wî hat dît ku li bin emûdê kehreba sekinî hevalê wî li wê derê digerê. Te çi, tu çi digerê? Got min gustîlka xwe winda kirê. Got li ku derê? Got li wir. Got xêr li wir lê digerê. Got li wir şevreş. Gelo yê bibînê li vê derê? Heta ku çira hebê jî nabînê, çima li cihî şaş lê digerê. Here şûna ku te li wir winda kirî, li wir lê bigere. Ev însanê ku li aştiyê digerin, li jiyana rastî digerin, heger tu di dinyayê de lê digerê, tu nabînê. Di nav mirova de tu lê digerê, tu nabînê. Here kaniyê. Here kaniyê. Mesîh dibêje ez im rê, rastî û jiyan. Ku ne bi nav gîniya min ve kesek nikare bigê ba Xudan. Here kaniyê û ji wê derê, ji wê derê vexwe. Li wir bigere, li aştiya xwe, li aştiya rastî bigere ji bo jiyana xwe, li jiyana rastî li wê derê bigere. Bifikire bi vê hezkirina Xweda, hezkirina Xweda ya ku ne tenê wan Kurda an Ereba an Farisa dike, hezkirina Xweda ya ku li her kesî, li her kesî digerê. Bi vê hezkirinê bigere. Bi vê hezkirinê bifikire û rê bide Xwedan ku ji te ve nêzîk bibe. Rê bide Xwedan ku têkevê dilê te de bi rihê xwe. Rê bide Xwedan ku ji te ve nêzîk bibe, têkevê dilê te de û dilê te tije bike ji vê aştiya xwe. Aştiya a ku dinya nikare bidê te. Û bi xwe Mesîh got, Ez ê aştiyekê bidim we, dinya nikare wê aştiyê bidê we. Ne aştiya ku dinya didê. Aştiya rastî Mesîh dixwaze bidê te. Ji ber vê ya rê bide Xwedan ji te ve nêzîk bibe, bi rihê xwe têkeve dilê te de, aştiya xwe têkê dilê te de, dilê te tije bike ji wê aştiyê. A sisiya jî Xweda dixwaze ji me re tekîd bike. Dibêje destpêkên nû mumkin in. Lê destpêkên nû ti carî ew ê ne destpêkên rastî bin ku ne bi Mesîh re bê. Destpêkên nû mumkin in lê tenê bi Mesîh re. Çima tenê bi Mesîh re? Ji ber ku ew Xwedayê rastî ye. Ji ber ku ew Xwedayê ku pir ji te hez kir û xwe ji bo te canfida kir da ku tu jiyanê bistînî, da ku tu aştiyê bistînî. Ji ber vê ya te destpêkek nû digerê. Tu dixwazî ji nû ve dest pê bikî, jiyanek nû, saleke nû, berê xwe bid Mesîh. Dilê xwe jê re veke, ban wî bike û têkevê jiyana te de. Bûlus dibêje di nameya di nameya Korintos ya duwemîn de beşa pênca ayeta 17 dibêje ger kesek di Mesîh de ya ew afirekî nû ye. In kane ehedun fil Mesîh fehuwe xelîqa cedîde. Tiştên kevin tev de çûn û vaye yên tên tev de nû ne. Wexta ku di destpêka nû digerê, heye, mumkin e, lê bi Mesîh re. Ger kesek di Mesîh de ye, afirekî nû ye û xelîqa cedîd e. Têkiliya bi Mesîh re ne ne guhertineke seranser çêdike, guhertineke ji kokê de çêdike. Wexta ku têkiliya te, eleqeta te bi Mesîh re rast bê û pak bê û zindî bê, yanî elaqa heyî, ew elaqeta te bi Mesîh re yê ne tiştekî wilo seranser bê, ji ser re ve bê. Lê ew têkiliya hanê yê bihêlê guhertineke ji kokê de di jiyana te de çêbibe. Guhertina dil û guhertina jiyanê. Dilê te tê guhertin, dilê te yanî hezkirinê te, yanî fikrê te, Yanî daxwaziyên te tev wexta ku em dibêjin dil yanî fikr û meşair û îradê ev tên guhertin. Wexta ku ew tên guhertin jiyana te hat guhertin. Ev e têkiliya bi Mesîh re. Têkiliyeke ku dihêlê guhertin ji kokê de çêbibe. Wek kê? Weke jina Samirî. Jina Samirî wexta ku em Încîla Yuhena beşa çara dixwînin, em dibînin jineke Samirî hebû. Ev jina hanê gelekî jineke xerab bû. Di nav gundiyê xwe de kesek pê re nedida û nedistand. Ev jina hanê ji bo ku herê avê ji xwe re bînê bi tena xwe diçû. Jin tev bi hev re diçûn lê ew bi tena xwe diçû. Çima? Ji ber ku di nav gundiyên xwe de kesek pê re nedida û nedistand. Carekê. Rastî Mesîh hat. Bi Mesîh re dawistanî. Rêda Mesîh got tiştekî di dilê wê de bike. Guhertinekê di jiyana wê de bike. Wexta ku rêda Mesîh jiyana vê jinê hat guhertin. Guhertina ku Mesîh di dilê wê de çêkir, hişt ku rewşa wê di nav gundiyê wê de jî bê guhertin. Ev jina hanê berê kesek pê re nedida û nedistand. Vê jinê dema ku rastî Mesîh hat, rast da û çû nav gundiyê xwe, got min kesek dît, her tiştê di jiyana min de ji me re got, dibe ku ew Mesîh e. Gundî hatin, rastî Mesîh hatin, pê re dan û standin, dilê xwe jê re vekirin, jiyana we hat guhertin, ew jina hanê jineke ku pê re gundiyê wê pê re nedidan û nedistandin, jiyana wî tev hat guhertin, îda bû hezkiriya gundiya teva. Got, Rewşa wê jinê ji kokê de hat guhertin. Mesîh vê dixwaze bi te re bike. Wexta ku te dilê xwe ji Mesîh re veke, destpêkek nû bi rastî ji kokê de yê Mesîh bi te re dest pê bike. Di dawiyê de xwişk û birayê min, destpêk ew fersendeke gelekî mezin e, gelekî hêja ye ji bo ku Em destpêkek nû di jiyana xwe de, têkiliyên xwe, eleqatên xwe, her tiştê di jiyana xwe de em ji nû re dest pê bikin. Tiştê çûn, çûn. Lê terkîzê bike ser îro ji bo sibe bê guhertin. Îro terkîzê ser aniha bike ji bo sibe bê guhertin. Aniha. Destpêkek nû, pak, rast dest pê bike, ji bo wexta ku tu bigihê siba, tu bibînê siba pak e, pîroz e, xweş e, aştî heye, jiyana rastî heye. Ji ber vê ya her destpêkek nû terkîzê li ser bike û tekîd bike ku ev destpêkê hanê bi Xwedê re be. Ji ber ku Xwedê tenê afirê destpêkên nû ye. Xweda dixwazê bi te re ji nû re dest pê bike. Îblîs tê ji te re dibêje lê tu mirovekî xerab î. Te pir şaştî kirine. Te pir zilmîtî li mirova kiriye. Anha tu dixwazî ji nû re dest pê bikî bi Xweda re, destpêkek pak. Xweda dibêje te were, barê xwe yî giran çeke û ji nû re em dest pê bikin. Û ew tiştê ku te xera kirin berî aniha em ê bi hev re em ê bi hev re li ser we bişuxulin. Te mirov birîn kirine em ê bi hev re wan birîna derman bikin. Te zilmîtî kiriye li mirovan em ê bi hev re. Wê zilmîtiyê rakin, em ê teslîh bikin. Çawa Xweda jiyana Zekka guhert? Wexta ku Xweda dilê Zekka guhert, Zekka got, raşt berê xwe û got, Her kesekî ku min zilmîtî lê kiriye û min heqê wî standiye, ez ê çarqat lê vegerîm û nîvê berê xwe yî din ez ê belakim bidim feqîran. Xweda dixwaze vê bi te re bike. Te çi kiribê di jiyana xwe de berê? Xweda dibêje te nexema were. Berê tiştê çêbûn em ê bi hev re, bi hev re, tu û Xweda bi hev re hûn ê her tiştî teslîh bikin. Çiqas barê te giran bî, çiqas şaşî di jiyana te de hebin, Xweda Xweda dixwazê û dikarê ji nû re hûn dest pê bikin. Xweda îro ban te dike, ban te dike Xwedan tu werê ba wî, ban te dike Xwedan tu dilê xwe jê re vekî, ban te dike ku tu siqeta xwe wî bînî û tu zanî ku Xwedan dilsoz e, Xwedan emîn e bi te re û bi her kesî re. Ji ber vêya dilê xwe jê re veke û siqeta xwe wî bîne, ew dikarê jiyana te nû bike. Ana xwe bifikira, deqakê wilo navbera xwe û Xweda de bistîna û bi xwe bifikira, ji xwe pirs ke, Çi ye ew tiştê ê ku tu bi hacetî teslîmî Xweda bikî? Ku der di jiyana te de, ku der di bedena te de tu bi hewceyî teslîmî Xwedan bikî? Dibe ku şerekî pir mezin navbera dilê te û fikrê te de hebe. Têke nav destê Xwedê de. Û ji Xweda bixwaze, Ya Xwedan, ev şerê min e. Ev e çiyayê di jiyana min de ez dikim nav destê te de. Û ez ji te dixwazim ku ji nû ve, ji nû ve em bi hev re dest pê bikin. Destpêkek nû ya Xwedan. Ew destpêka ku tu dixwazî ji nû re dest pê bikî, bêje ya Xwedan ev e. Ev ciyê hanê ye. Ev endamê haye di bedena min de. Dilê te, fikrê te ya ku der e? Ku der di jiyana te de xera bûye, ji nû re ya Xwedan ava bike. Bi te re xwe nikarî, bi Xwedê re. Ji ber ku destpêkên nû mumkin in lê bi Mesîh re. Heger tu dûrî Mesîh î, gerek e tu dilê xwe îro jê re vekî. Û ban te dikê. Dibê vaya el ber derî sekinî bim û el derî dixim. Ger kesek deng bîst û derî vekir ez ê derbas bibim. Gi tu venekî ew derbas nabe bi zorê. Dilê xwe jê re veke û ji ya Xudan were derbas bibe. Derbas bibe ya Xudan û guhertina xwe çê bike wek ku tu dixwazî. Ne wek nebêje Xudan ya Xudan wek ku ez dixwazim. Na. Me pir muhewelatê xwe kir. Lê guhertinê me di jiyana xwe de kirin tev xerab bûn. Bêje ya Xwedan, guhertina di jiyana me de tê çêbikê bere wek ku tu dixwazî. Wek ku dilê te dixwazî wê guhertinê çêbike. Em li pê bisekinin û spasiya Xwedan bikin. Haleluya. Em çavê xwe vevre damrînin, ji Xwedan re bêje. Tiştê dilê te de. Tiştê ku Xweda kir, kir dilê te de, da ser dilê te. Bêje Xwedan. Bi wan gotina dua bike. Bi wan gotina bi Xweda re bide û bistîne. Ya Xwedan ez te spas dikim ji ber ku tu Xwedayê dilovaniyê. Xwedayê dilovaniyê û destpêkên nû. Ez jiyana xwe dikim nav destê te de ey Xwedan Îsa Mesîh. Weş te dixwazim di dilê min nû bike ey Xweda. Fikrê min, daxwaziyên min, armancên min, ehdafê min ya Xwedan tev bên guhertin. Ne li gor daxwaziyan in. Lê bên guhertin û bibin li gor daxwaziya te tenê ey Xwedan Îsa Mesîh. Û em bi hev re Her tiştê ku xera bû di jiyana me de em bi hev re ava bikin Xwedayê min. Gelek spas ey bavê min ê hêja di dengê zarokê xwe dibîsî. Xwestekê me ya Xwedan tu dibîsî. Tu dizanî çi di dilê me de heye. Tu dizanî çi di fikrê me de heye. Em dikin nav destê te de ya Xwedan. Em dua dikin guhertinê li gor daxwaziya xwe çêbikin. Wek ku dilê te dixwaze. Guhertinê di jiyana me de çê bike. Dilê xwe min ji te re vedikim. Got were ya Xwedan berhê xwe yê pîroz ê keve dilê me de. Dilê me tije bike ji aştiya xwe. Aştiya ku dinya nikare bide. Wê jiyanê bi me de ew jiyana ku jiyana rastî, jiyana ku dinya nikare bide me. Gelek spasê Xudan Îsa Mesîh. Spas ji bo nameya te, alîkar be bi me re. Ku em karîbin xwişk û birayên xwe jî ya Xudan bi vê nameya em wa dest ciya bikin. Zarokên xwe jî em dikin nav destê te de em dua dikin ku tu wan pîroz bikî, wan biparêzî ji her xerabiyeke dinyayê. Di nav destê te de ya Xudan û di daxwaziya te de mezin bibin, perwerde bibin. Ber ku tu Xudakî hêja yî. Bela navê te pîroz bê ji ana heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz di jiyana me teva de bê û tê de bidomînê. Gelê Xudan tev dibêjê, Amîn, Amîn. Alêlûya.